Hevî nevî tişt Xwedê pêxemberan mastir nevî maznî filhan pîrasay ba derî mavî. A şewera silahotîgî no bêjim. Eva qeso diyo me gulêya pîrgo me dopîro me heyno da silahotî dikir serpêhotî dikir hur digot. Hevî nevî tişt Xwedê pêxemberan mastir nevî maznî filhan pîrasay ba derî mavî. Say mezin say pîr kûçikî mezin ba derî mavî. Hewson da sahûtî dikir pîrgo me. Ev qesê nîjadperest a. Îngilîzî racism. Tirkî a Tirkî nabêjin. Baçînê çin azmûnê biyanî Tirkî ji xwe re gehîn Îngilîzî ji xwe re nagin. Em ji xwe re bigin. În fehm nekin ji vîdeo daboz bikin. Heçku çi ye nîjadperestî? Hegî mihaf miletî xwe mezin bike, miletî dî kiçik bikitin, heqaret lê bikit, ev dibit nîjadperestî. Ev ya. Nêvi qesê re nîjadperestî heya. Tu mazinî milet ke tikî pîrasay xwe, badeyê xwe. Dîroko nîjadperestî kevnî ya. Dîroko hin milet hindî dî ji xwe kiçik bibînin, heqaret lê bikin, tehdayî lê bikin, zilmehî lê bikin, dûrî dirêj e, ne nû ya. Vicê tişkirîş heynê vihera amş ew miletên zemangil herawne ra hemiyan ra dibijin filleh. Bes hin şima dibijin koş xwe dînî wan filha, hin şima dibijin koş xwe miletî wan filha. Bes ne miletî wan, ne azmonî wan, ne dînî wan novî û ne fillaha. Ma ew nov lê kiriya. Fillah çi ya? Fillah. Fillah ev qesêş aramî tit ji erebî tit wateya we cotyar a, cotkar a. Ew kesî keda çandinê bikit, ziraetê bikit, aqar bikit ji we re dibêjin cotyar. Vicê eva van miletana pitirî xwe cotyarî dikirin, aqaran, zeviyan mijîl dibîn. Ev nova katiya sewan ma ji wan re gotin felleh. Ji xwe gelê milet keda xwe hatîn naskirin. Yani komik, 10 kom, 10 eşîr, înveyra, eynî azmat axivin. Kad gitkin darge, nov sewi kedê re nov wan dikir. Kes xwe xwe ew 10 kom ha kî ji xwe re novê eşîrê xwe dibijî bes novê ha dehon belkî nînin. Bes ên biyanî ji hemiyan re dibêjin novê wan lê dikin ko çi îş dikin, keda wan dikin. Bicê fillah me got cotkar a. Hegî êk keda giran bide êk gele hizbikî û bişixulêne dibêjitin qas filhî teyn. Welê hotiya, hotiya mena wi çi ya? Wey köle vit xulon vit. Welê hotiya. Zeman gev gunda î filhon vî. Yo ma ew nebêje filla, ew ne rosta. Gundî Keldaniyan vî, î Asûriyan vî. Dînî wan ji Xristiyanî vî. Bicê ev gunda wey tu bijî kolonî yo revangon vî yo goyon vî. Girêdayî revangon vî. Ha gundik î goyon filhîn xwe hevî. Ha molik î goyon hema bêje filhî xwe hevî. Ev te çi wateyê? Ewî goyî boxê ya, ewî filleh fillaha ji xwe. Yani ewî keldanî, ewî asûrî fillaha. Boxê çi ya? Wey efendî, wey xweyî wivid. Î goyî, î kurd, çi dibêjitê? Ez boxê teym, ez xweyî teym. Tu filhî min î. Ez ê te porêzim. Îşkî me heve, tê êşî min kî. Tê dexlê donî min dî me. A çi bixwazim tê wakî. Yani hiyerarşîk nêbonan de çêdibit î kurd sa î xristiyan re. Gıcoge nêv helolyon helolyon iş filhîn xwe hevî. Goyekî helolî çi doniyekî filah. Têr rihewidu. Ey filah çi go xweyî xwe go dîsa goyî xwe helolî. Go boxê ew ha pismamî te hot donî min şerî mike. Got tu meraq neke fileh ez ê çim têr riho filhî widim. Yani ne çi şerê pismamî xwe dikir dê dîsa çi şerê fileh kir ka wî pismamî filha. Eçkê evina wesan bindestî mixabin bindestî Kurdan vî. Hin deran te'dayê li wan dikin hêj zêdetir bî, hin deran normaltir bî, baştir bî bes di vayê ku vi te'dayê dîsa Kurdan re derket. Mav te'dayê li hinan bikit canan mav ziviritin. Welê wat. Filmê Heft Samuray heye. Seven Samuray filmê Japonan a. Behsa samurayan dikit. Samurayş Japonya zemange Çînê gibi, tebeqeyê gibi leşker bîn. Ti kes nebî, nedikirin. Keda wan hema leşkerî bî. Şîrê wan pişta wan bî. Ew jî çend wan gundan digot hinan em ê hewa parêzin. Gundîn Japon birinc çandin. Keda wan birinc bî, cotyar bîn evîş, fillah bîn evîş. Ji samuray şarkar bîn, xurt bîn. Çend gotin wan em ê hewa parêz. Yine ma şikê parêzen. Em ê hewaş samurayên dî parêz. Vêcê mesela ma ji parastinê hin goyî hin kurd gotin filhon gotin xiristiyan me parêzîn. Dîsoş ê gudût parast. Niha jî mesela derketina dewletan tişke tişke hewsuna. Dewlet bêje ez hewa parêzim. Dê mişkê parêzî dewlet. Dê dîsa dewlet ji xwe parêz. Yani tamam asayiş ke çêt ketin asayiş giştî çêt ke. Ew iş heye yani nîzam nîzam da dikeve. Egil bajara me mezin lê têda dîsa kedxurî heye. Dîsa ew xwe wê sîstemê çêdiketin û ew xwe wa çêdiketin tu mecbûrî parastina wê bibî. Cê ma şara sahatî nevat, ma şara behs wan tiştan kir. Heyna pîrga min sahatî diguhtin. Êdî nabêje. Soxe hêj bes êdî şimara sahatiyan nabêjit. Şimara gelê sahatî Mîrza Mihemed diguht. Heyna em keçik. Cê di voyekî ra ku diguht. Got a şerva çim wê ve hatim kesê negot rehmet li te bidey bavîn te. Ma digot rehmet li te bidey bavîn te. Canan digot ji min wê vê ji bîkî. Canan digot a şerva çim ji wê ve hatim kesê negot eva ji te re xorîfik of em çima ji rit oft anî. Piştî nîz got wesan heçkî wey mihav tişkê diyarî bikî xelat bikî. Wa digot boş ned bîra me. Eva min a şerva çim ji wê ve hatim ez ê çayê xwe vexwim înî ji xêr bibînim.